Kampanya dijitya pedekiye u barzaniya u berjewendiye netevi. U ekteye zanin, dama Kurd beşeke Kurdistan'ı da bengabeki berferahkirina deskeftiye netevi ve bavijin devletin da kirker de cihda jibo ve bengabe tekbidin de kevin de nava tevgerreki da. Piranici, lüşina ku ev rasa ras erişan bikin, de seri da suyukhulin khoyi Kurdistan'ı bekartinunu biveyeke şerri deskeftiye netevi u Kurdistan'ı dikin. Sala 2017 de demar referanduma serxabuna Kurdistan'ı çebuyi herkese gedit çawa devletin dagirker u suyukhulin wan yem Kurdistan'ı lehember dağvaza gelli Kurdistan'ı sekininu jibo ve deskeftiya giring tek bibin cardin şerri Kurdan'u teybeti şerri pedeke u barzaniyan girin. İro dibe qonağa ku tebgira Kurdistan'ı dera derbaz dibe cardin hemen tişt edikin teybeti pişti şerri Rusya ve Ukrayna girengiya enerjiya Kurdistan'ı derket oli o valatin rojava ketin dinava havuldana ku çava bu karibin huaji gazo enerjiya Rusya bıkatininu bedbiyin huayi enerjiye jiddeberek din peyda bikin. Jibo ve cihana rojava cihye her yuku bıkaribe ve bedbiya olan pek bine başure Kurdistan'ıya. Eğer Gaza sürüştüya Kurdistan'ı bu avayaki bu kalbinin ve güvezin Avrupa dedi siyaseta Avrupa ya da derbari Kurdistan'ı da gelle güvartilin stratejik begverin. Her vaha bir veyeki ve girdayı siyaseta Amerika'yı jibok Kurdistan'ı ve teybeti başarı Kurdistan'ı zelaltırdı be. Bir veyeki ve girdayı rolü Rusya ve İran'ı gemtirdi be hezeka hoya ekonomik vundadikin. Hatta Avrupa ve Amerika jibo berjewendiye xwe biparêzin dikarin çawa duh li dijî referanduma Kurdistanê derketin îro jibo berjewendiyên xwe Kurdistanê berbidewletbûnê ve jî bibin. Li hemû Kurdistanê hêza ku dewletbûna Kurda diparêze û xwedî girînayekê ye pedeke ye. Her wiha sê keseye di vî warî de derdikevin pêş. Serokê pedekê Mesûd Barzanî, serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û serok wezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî. Teybetî divê qonaxa ku avakirina hukûmeta nû ya Iraqê û hilbijartina serokkomarê Iraqê û her wiha divê çerçoveyê de tifaqa ku pedekê pêk anî û helwesta pedekê li Kurdistanê û Iraqê di serî de Îranê gelek aciz dike û metirsiyeke mezin jî Îranê re çêbûye ku ew siyaseta pedekê bandora Îranê li Iraqê û Herêma Kurdistanê kêm bike. Ji bo wan sedemên ku li jor hatine diyarkirin Îran û hevalbendên xwe êrişên mezin û medyatîk dibe ser pedekê û barzaniyan. Ji ber ku Barzanî daxwaza dewletbûna Kurda li cîhanê didin nasandin û bi diplomasiyekî serkeftî berjewendiyên Kurdistanê diparêzin. Mirov ji pedekê hez bike yan neke, mirov ji barzaniyan bi awayekî erênî yan jî ne erênî binirxîne an jî nenirxîne. Ev rastiya heyî na êguhartin. İro pedeke û barzanî bûne demana gava berbidewletbûnê ve. Eger mirov baş bala xwe bideyê, eve demeke ji bilî êrişkirina pedekê û barzaniyan tu karekê diyê pekekê tune. Pekekê ne bi tenê êriş dike, agahdariyên derew belav dike û di medya xwe de dezenformasyona radgehîne. Eger em berê xwe bidin medya pekekê, dê rastiya herî bi zelalî bêdîtin. Cavkahaniya dijitiya xeta serxwebûnê ya pedekê û barzaniya Îranê û sîxurê wan yê li Kurdistanê ne. Taybetî divê senaryoya li dijî destkeftiyên netewî pekekê roleke herî mezin dileyîze. Dema medya pekekê vê yekê dike, çepên Tirk di cih da zirna pekekê lê têxin. Heta radeyekê çepên Tirkan jî divê derbarê de xwedî bandorin û dikarin bi rêya pekekê li dijî berjewendiyên Kurda û taybetî li hember dewletbûna Kurda xwedî helwest bin. Di derbarê êrişû derêvên ku pekekê li hember pedekê û barzaniyan dike, du xalên giring û ew qaşî balkêş hene ku divê mirov behs bike. Yekem ew e ku medya başûrê Kurdistanê û taybetî ya nêzîkî pedekê ji hemû dam û dezgehên medya pekekê gelekî hêsirew û xwediyê ehtibarekî namneteviyê jî. Lê bi awayekî pêwîst li hember van êrişên pekekê li hember bêbextî û derêvên medya pekekê ku li dijî pedekê û barzaniyan dike nasekine. Yanî di baweriya me de erkê xwe pêk naîne. Heta radeyekê di hinek nûçeyên ku giraniyê didenê de di kesayetiya HDP û hinek rêxistinên girêdayî pekekê de bi awayek propagandayê wana dike. Duyem, helwesta gelek partî û rêxistinên ku serxwebûnê diparêzin û di vê derbarê de jî piştgiriya barzaniya û pedekê dikin. Di derbarê êrişên pekekê bêdengin, nexwedî helwestin.
اخافرن و صعبتن تنگ دا بحساب یکی دکن لی دا خویانی و مدیا پارتی و ریخسنین خودا بیدنگن بگو من اف هر دو مجار گلک به برفلهی جیه گوتو بجه یه لی دا چرچوه یکا مقالهی دا اشارت کرنا ویجی بو بالکشاندنه یه گلک بگیری لهمبر ایریش و درهوین پککی و ماموستهین سیاستا پککی درکتن او پاراستنا پدکی و بارزانیان بویه ارکک نتوی بگومان اگر گیماسی هبن مروف به دلک بره رخ ندکه گیماسیین هیی دی بیجه لی مروف دی همان دمیدا جبو برجواندیین نتوی دیبه ببه مرتلک جبو پاراستنا برجواندیین نتوی گیماسی ایرو دیبه قناقی دا جبو بهسکرنا گاوا بر بدولت بونی به افد به ارکک نتوی